Ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser rewşa çandiniyê bi giştî li Rojavayê Kurdistanê niha li stûdyo mêvendariya endezyarê çandiniyê Mihemed Mamo kiriye. Mamoste te bi xêr hatî. Îsal bi awayekî berçav baran barî yanî gihişte astekî ku weke dihate gotin 40 sal berî niha bi vî rengî baran nebariye. Ev barana ku îsal barî bi nerîna te sûd gihandiye, feyde gihandiye çandiniyê bi awayekî giştî, genim, ce, nîsk, nok, şînahî bi giştî yan jî bêhtir ziyan gihandiye de. Silav û rêz bo te. Gelek spas. Bi nisbet ew sal, ew zivistana cawaz bû li ser zivistanê par û pêrar û pêştir. Ew zivistana baranî zor bû, rutûbetî zor bû, her berdewamî bû yanî heta sê mang jî derbas kirin. Ne wekî pêş salê pêştir meselen zivistan kêm bû, buhar zû kurt bû, hawîn zû dihat. Ew ew zirûfana, ew ew rewşa, ew rewşa seqemê hîşt ku hindek nexweşî peyda bibin. Belê. Nexweşî çi li ser gênim, çi li ser ceh, çi li ser nok û bi taybetî kemûn jî yanî berhemekî stratejî ye ew jî li Rojavayê Kurdistanê veda wê. Ji ber wê yekê yanî ew nexweşiyana dibe pêşî çareser bikê. Niha piştî barîna vê baranê ev nexweşî peyda bûne? Belê. Belê. Belê çunku ew ew guhartina li ew cewî ew seqemî hîşt ku ew nexweşiyan peyda bibin. Ew nexweşiya çi ye? Ew nexweşiya vê dibê zeng yanî zor cûtyarê me kevin nav dikin zeng we bi erebî dibê seda saq. Rizî bûye. A rizî bûye. Ewa pir zererê li ser berhemê cê dike, berhemê genim dike. Ji ber wê yekê dibê felah daîmen yan cûtyar daîmen agadar be li ew nexweşiyan. Çunku ew nexweşiya piştî ku peyda bibe her çi derman lê ke yanî Îlacê wî kêmtir dibe. Çi wextê em dibêjin yanî pêşî ku derd bigire ew dermanî lê bidî. Çiko dige merheleyê axîrê ew fetrê axîrê hetanî bê berhemeke baş be, berhemeke bi em bê cewde yanî. Baş e, berî em derbasî wê naverokê bin birêz Mihemed. Ew nexweşiya rizîbûn ya seda te behs kirî Ji ber çi çê dibe? Yanî çawa ku baran bêhtir dibarê bi awayekî rêjeke gelek, ew nexweşî çawa genim digirê, ce, bi awayekî giştî? Ew ew nexweşî piştî rutûbeteke zor, yanî piştî xûnaveke zor, piştî baranêk zivistaneke dirêj be, piştî wê germeke yekser nişkav de tê, germeke bi fucaî em pê dibêjin, ew nexweşiya peyda dibe. Yanî sedema wê nake baran e, dirêj e û ji nîşkê ve germ e, dema ku germ tê. Baş e weke te behs kir ew dermanên taybet bi başbûna wê nexweşiyê ku çandiniyê ji wê nexweşiyê xilas kirin çi û çi ne? Pêwîst e cotyar çawa bi kar bînê? Di çi demekê de bi kar bînê? Min hez kir ev ser vê babetê baştir qise bikim, baş qise bikim. Her nexweşî bi bo ey berhemê dibêt pêştirî pêş derd bigire lê bidêt. Yanî em vê re dibê wiqayê weke min niha behs kir wiqayê pêşî bigire dibê dermana fitrî ne ew nexweşiya xwe dibê ber nexweşîna fitrî ne dibê ew dermana baş yanî xwe va jî muhim e dermanî baş zanibî çi wextê bi kar bînî. Pir seydeleyê me zîraî hene dermanî sînî tînin, hindî tînin, îranî tînin dermanekî her bi bo ticaretê tebe mebestê wan qazancî ye bîtirî ku fayde hebe. Çiko dermanekî heger wextê ku giran tînin ew dermanî nikan fayde qazancî bikin. Fe dermanî adî kar tîne ew jî îlac nake. Fe nesîha min bo cotyaran kamil em dibêjin pêşî derd bigire ey berhem pêşî derd bigire dibê derman bikî. Ne derman carekê min çû seydelê derman kir û temam îlac 100% na ew dibê be her heftake dibê ew nexweşî ew wîqayî dibê bireşînê. Yanî dibê weke dibêjê divê di bin çavdêriyê de bê berhemêk, dexl û cewanekê. Rojane ango heftiyane her dem û demekê divê çavdêriyê bikê pêşwext derman. Bi taybetî wextê ku. Wextê ku tamaşe dikin û ew cewa rutûbet zor bû, baranî zor bû, feceten germayî hat, wext ew wextê dizanin û ew nexweşiyekê peyda bibine. Ev nexweşiya te behs kirî taybet in bi çi corekî? Genim û ce bi tenê? Baş e. Nîsk û nok em bêjin kemûn te behs kir, kizbera jî niha ew jî we berhemekî sereke Rojavayê Kurdistanê bi giştî. Ew sûd li we hatiye kirin yan jî ziyan? Wê helbet sûd zerer hatiye kirin. Belê. Çku felah pir mulaheza nake niha meselen dibêje genimê min baş e şîn bûye simbil girtiye maşallah yanî bejnê wê baş bûye bes ewa yanî piştî ew ew nexweşî nizane wela nisbet çiqasa heger ne ew nexweşiye be çiqasa kê zerer Yanî çiqasekî faîde bikire zîyatir. Bes bo ew nexweşî her dibe 20% 30 heta çelî zerer dike. Bes bê ku ew agadar be. Ev berhema sebebî ew nexweşî ye. Baş e çareya nîsk û noka jev cuda ne. Çareya wan ya genm û dexil cel halê xwe ye. Nîsk û nok çareya we çi ye? Em nîsk û nok jî ew jî yanî berhem ne ew jî stratejî ne wek kemûnê min behs kirî. Em dest pê bikin bi kemûnê. Belê. Kemûn xwe jî yanî berhemekî şitleke pir hesas e ji avê zêde. Belê. Wextê ku zivistaneke dirêj be û av dirêj be yek yanî mubaşereten dest bi ew nexweşiyê dikin vê re dibêjin zibûl. Yanî diçilmisê em dibêjin. Belê. Li ewê wî jî rdehê wî jî xayis dibe. Belê. Aha ew jî eynen çawa em derman dikin genim û ce nefsê wê ew jî nexweşiyeke bakterî çiko nexweşî cawaz in gel bakterî û fitrî û veyrûsî dibe zor yanî zor malûmatê te ser hebin heta teqîmeke deqîq bidî heta tu zanibî kanibî ew derdî îlac bikî. Bi nisbet nîsk û nok nîsk û nok ew jî nexweşîne bakterî ne vê re dibê tebeqa el eskokotî ala el humus li ser nîskê ew jî dest pê dike nexweşiyeke her bakterî ye. Yanî ew nexweşî ameten sê beş in. Baş e, ev nexweşiyê, ev nexweşiyê te behs kirî birêz Mihemed. Li tevaya navçeyên Kurdistanê heman nexweşî ne bo nimûne li Cezîrê, li Kobanê, li Efrînê her yek nexweşî ye yan jî nexweşî ji bajar bo bajarekî dî ferq û cudahî tê de heye? Cudahî nîye. Hetanî li vir Kurdistanê, li Misir, çi li Cezayir, çi li Sûrî ev nexweşî yek nexweşî ye. Ew seqem, rewşa seqemî ev sal tê re derbas bûyî li van welatan gişkî peyda bû. Yanî bo mînak em ser berhemekî patates em vê dibê patata lêre lêrê zortir e yanî li Kurdistanê. Ew jî nexweşiyeke em vê dibê lefhel muteexîre. Ew jî eynî xayis dibe yanî pelgê wê xayis dibe bes tiştekî bi kamil dikanî xesaret bike ew berhemê nikanî jê îstîfade bike heger bernameke wîqayî bo ew berhemane daneynî. Baş. Niha di dema niha de ku baran ev dî sê roj e nebûye çar roj rawestaye. Pêwîst e cotkarên Rojavayê Kurdistanê di zûtirîn dem de çi bikin ta ku bikaribin rêgiriyê li belavbûna nexweşiyên bêhtir bigirin? Helbet ew nexweşiyana di nav erda hene. Pêwîst e cotkar çi bikin di dema niha de? Dizanim. Ez vê nuqteyê çiko gîşkî xal pev dide girêdayê. Belê. Ev nexweşiye him di erdê de heye, erdê de dimîne, him jî li to. Belê. Yanî ez berhemî îsal eger wextê berhem bikî, derase bikî, xezin bikî eynen ew nexweşiya nav wê berhemê de dimîne. Ji ber wê yekê pêşî her tiştî ew berhemê ev sal te xezin kirî bo saleke di biçînî dibê yekem tişt teqîm bikî. Mewadê teqîmê hene çi bodre çi sahil ewan lekin li cem mektebê zîraî hene. Ku em pirsyar bikin teb'an şerîkat zor in. Herekî bi cewdê wê baştir e û xerabî û wesat e. Duyem tişt wekî min gotê bernameke wîqayî. Dibê heftê careke dizanibe îsal ev erdî min çandiye, nexweşî lê peyda bê, pêwîst e saleke din ev erdî lê bidî, berdewamî şeklekî dibê. Gelek spas ji bo yê endazyarê çandiniyê Mihemed Mamo ku tu li stûdyoyê me venê bûyî gelek spas.